Temaşevanên birêz em ê amarên şerê Sûriyê ku ji sala 2011 da dest pê kiriye opozisyon rabûn, grûpên çekdarî rabûn em ê nîşanî we bidin di şerê Sûriyê de her roj reqemên kuştî û birîndaran zêde dibin. Li gorî hind amaran hejmara kuştiyên Sûriyê gihiştiye 191,369 kesî her wiha pêwîstiya 6 milyon û 600 hezar zaroyên Sûriyê bi alîkariyan heye ku beşekî Mezin ji wan niha bê xwendin jî mane yê wan zarokan de raporteke hevkarê me Hisên Omer ji da wedît hinek di kampê ji da ne li wê derê her wiha 105,000 kes di zîndanên hikûmeta Sûriyê de hene û ziyanên şerê Sûriyê jî 31 milyar dolaran derbas kiriye. Hê jî ziyan zêde dibin roj bi rojê wê reqemê jî bi gelekî jî derbas dikin. Temaşevanê birêz tevî vê yekê DAIŞ derketiye holê. Di destpêka şerê dijî DAIŞ'ê de Amerîka alîkariyên cor bi cor yên sivik pêşkêşî opozisyona Sûriyê kirine. Niha 35,000 leşkir û şêwermendên Amerîka li Rojhilata Navîn hene. Ev hejmar li gelek navçeyan belav bûne û Amerîka di şerê dijî DAIŞ'ê de li Sûriyê cara yekemîn bi berfirehî alîkariya bajarê Kobanê kiriye Rojavayê Kurdistanê. Di roja 22 meha dehan ya sala 2014 yekem alîkarî gehişte YPG ku wê demê DAIŞ bi lezûbez pêş de diçû. Alavên leşkerî di destpêkê de Amerîka ragihandin ku wê 54 leşker werine perwerdekirin lê 13 kes ji wan piştî ku perwerdeya xwe dîtin li Tirkiyê û vegeriyan Sûriyê ketine destê Cebet Nusra. Niha hejmara ku gehiştiye 100 leşkeran Amerîka bi navê opozisyona lîberal wan perwerde dike. Îro di Netewên Yekbûyî de Beşar Caferî nûnerê Sûriye jî behsa wan kirine û di plana Amerîka de perwerdeya leşkerî bide 5400 leşkerên opozisyonê û 500 milyon dolarên Amerîkî jî xerciya wan leşkeran dibe. Amerîka heta niha 400 milyon dolarên xwe dayne hêzên opozisyona Sûrî di şerê dijî DAIŞ'ê de û Kongres jî dibêje ew ê îsal 70 milyon dolarî weke alîkarî bidin opozisyona Sûrî. Opozisyona Sûrî ku pêk tê li wan hêzên lîberal ew ên ku di nav qada navneteweyî de tevî Amerîka baweriya xwe pê tîne û lê nizanin ka bê wê pêşmergên Rojava jî wan alîkariya bistînin yan jî ne.